Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hinek hevala silav daya min ji wan re dibê aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Hevalê Huseyîn Murad gotiye here li mêja xwe bike min mêja xwe kir û ez hatim. Gelî hevala belê ez ji Mêrdînê me gundê Kerboranê Xelîlayê. Belê gelî temaşevanan ser çavan hatin ehlen we sehlen. Kerem kan. Belê kerem ka heval. Türkçe bilmiyorum. Türkçe biliyor musun abi? Sen nerelisin? Nerelisin? Buralıyım, Türkiye'liyim. Tamam nerelisin? Sesin, sesin geldi abi. Ardahan. Sesim geliyor mu? Evet geliyor. Evet. Buyurun. Sormak istediğin soruların var mı? Yok yani. Davet ettim konuşmak için. Ha, peki ben sana bir soru sorabilir miyim? Soru. Tamam abi sorabilirsin. Kelime-i şehadet. Bize söyleyebilir misin kelime-i şehadeti? Biliyor musun? Bize söyleyebilir misin? Abi. Evet. Çima qut bû? Erê neka hînî? Erê. Were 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 were. Were. Belê gelê temaşevana. Almê dirê şanî min kes işter bir. Belê belê gelê temaşevana. Nexêr telefona te zikat lê nakeve bê telefona me bi sê milyarê ma zikat lê dikeve yan na nexêr zikat lê nakeve. Tamam. Belê ser çavara gelî temaşevana ûn bi xêr hatin ehlen we sehlen hevalê dewran kerem ka qemera ji me re bişêne. Hevalê dewran heta dikaribê kamerayê bişênê divê ku takîpçiyê te hezar heb hebin dikaribê canlı yayınê vekê. Erê. Baş xwe ji razî bin ser çavan ehlen we sehlen. Her yekî ji xwe re bîne. Erê. Qedahekî bîne ez ê bidim te. Em ê dê bixwe. Nexêr zekat li xaniya nakeve. Belê hevalê Neîm gotiye tu ji bo wî pera tu li vê TikTokê. Erê ez ji bo pera êdî tu dibê çi? Bila wilo bê yanî hema bila weke te bê. Êdî. Yani tu çi dibêjî? Belê zekat li zêra dikeve yanî tu zêrê xwe hilênê ji bo zewacê evan zêra jî zekatê dikeve. Aferin, aferin. Tamam, tamam. Ha iştara, bila iştara bir. Hadi bile bak. Bele bele bak. No, aştara. De bak. Aferin. Bele. Aleyküm selam. Li mêja Mexrebê sê rikatin. Belê gelî temaşevanan xêra xwe parve bikin vê weşana me ya zindî bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Em de çêkin. Vêga pere TikTokê. Heger got tişta qenc û baş tu bêjî û pere ji te re werin ne herame ne guneha. Lê tu tişta xirab û pîs û bêedebî bêheyayîya tu bêjî ev hingî herame guneha. Belê Elî gotiye ka min bike moderator belê ser çava. Belê gelî temaşevanan. Yanî vanê ku xebera dikin fehşî û çepelî û bêedebiyê dibêjin em wa bi hêviya pîsîtiya wa bedihêlin. Her kesekî tişta di nava xwe de heger qencî heger pîsîtî derdixê derva. Belê gelî temaşevanan. Seydayê Feyzullah ser çava aleykum selam ehlen ve sehlen. Seyda got min Seîd bê weşaneke zindî tu karê vekî em bi hev re em vekin Seyda. û Seyda min Seîd bê. Sinetê Mexrebê didona. Belê Seyda. Deka derî bigire sara. Belê. Ser çavar ehlen ve sehlen gelî temaşevana. Hevalê Dewran vayê qemera ji me re şiyan. Seyda merheba ji te re. Merheba ser çava ehlen ve sehlen. Ez ê berkevanê ma. Ser çava re. Mala me li Qonya ye, li Qonya dişixulim înşatê. Baş e qewet be ji we re. Xwedê ji te re razî be. Min xwest ku ev te re deqekê pişta xwe ji ber telefon vekir. Ser çavan e. Ya wana takîpçiyê te ne hezar in ma çawa te weşana zindî vekir? Pêşî hezar bû, vê paşê kêm bû xoca. Ha dîsa çê dibe, go bû hezar kêm jî bibe çê dibe ne wilo? Go bû go bû hezar bibe yek jî çê dibe xoca vêca Seyda. Ha de baş e wilo me nizanîbû. Erê belê niha gel Facebook kewaneka özellikle heyva Ramazan el Mülted Ihsan vêca TikTokê bû min dixwest goran carekî dengê te bînim te re biştaxim. Baş e ser çavan e ane wesanen wele me dêna xwe daye de milet hemû Milet berê xwe da vê bazarê, me jî me got em ê ên di vir de tapila xwe deynin, em ê di vir de îdamê malê xwe bifiroşin. Tê ji baştirîn e Seyda. Erê wala. Kirawa mesela tîr Xelîla hîne lo Seyda. Ha li Xelîla dimênim, belê. Ez malatiyê nakim lê ez li Xelîla mam. Ha ema li Qonya ne em lê derê em feyde dibînin me zehf baş e rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Ha tiştekî dibêje Seyda. Wala Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te û Xwe Teala rehetiyê qewetê bidê we hemû înşallah. Xwedê ji te razî bê Seyda destê te maç dikim. Estağfurullah Xwedê ji te razî bê. Rehmet dê bavê te bi xatirê Seyda. Oxil bê Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te. Temaşe dikim Seyda bi xatirê te. Baş e ser çavar e ehlen we sehlen Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Şunu kapat mı ya? Belê. Ez ê bigirim. Bigirim xêra tu ez zan bigirim. Tamam. Tamam. Belê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, ehlen we sehlen. Sûretê A'raf ayeta 26 a. Rabbê alemê çi dibêje em guhê xwe bidinê da. Rabbê alemê dibê ya benî Adem. Hey zarwê Adem. Qed enzelna aleykum lîbasen. Muheqeq me cil ji we re nazil kirine ku bi wan cila yuwarî sewatîkum hûn şermegeha xwe veşêrin, bisitrênin. Yanî zilam jî pîrek jî ewretê xwe veşêrê binuxmênî û werîşen û bibê xweşikatî. Temaşevanê me kî tên ser çavar e ehlen we sehlen. Merhaba hocam. Merhaba ser çavar e, bi xêr hatî. Oo tu kurmancî? Belê ez kurmancim. Ez peçek kurmanc. Tu bi kurmancî nizanî? Azıcık az. E çima tu hindikî bi kurmancî zanî? Medine zimanê xwe yî dayikê baş zaniba. Yani e, Kürtçeyi anlıyorum ama söyleyemiyorum. Çünkü ben e, aslen Şileliyim ama öğrendim. Ha, sen nerelisin? Nerelisin? Aslen Şileliyim. Şile'yi bilir misin? Şile neresi? Ben bilmiyorum. İstanbul, İstanbul. He, sen nasıl Kürtçe öğrendin? Merak ettim. Hep arkadaşlarım e, konuşuyordu. Onlardan öğrendim. Ha, e, vallahi iyi yapmışsın. Güzeldir. Tamam. e, o zaman Biliyorsun. ben Mardinliyim. Mardin. Ay ne kadar güzel. Arkadaşım e, birkaç gün önce Mardin'den bana kahve gönderdi. Dibek kahvesi Ha. değil mi? Belê belê e, qehwa Mêrdînê xweş e. Eyvallah. Erê. Öyle bir selam vereyim dedim O- dayı. E, Yos, e, ta iyi yapmışsın ki canlı yayına geldin. Dini soruların varsa buyurun, dini soruların varsa sor. Tabii e, Dilim sormak ister misin? Dini soru. Dini soru sormak ister misin? Gel. Yok bir şey. Sor. Ee, şey sorayım. Dini değil de size bir şey sormak istiyorum. Çocuk sizce kaç yaşında sünnet olmalı? Ben ço- benim oğlum bir yaşında sünnet ettireceğim de sizce uygun mudur? Yani Evet uygundur. Daha bir yaşının altındaysa evet olabilir. Her vakit de yapılabilir. anladım. Çok teşekkür ederim. Evet. Öyle vallahi hafta hafta Peki sonu siz- anladım. soru e, müsaadeniz varsa ben size bir soru sorabilir miyim? Tabii ki sorabilirsiniz. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Al anneciğim. Aha, tamam. Güzeldir. Peki manasını, önemli olan manasını da bilmektir. Manasını da söyleyebilir misin? Manasını manasını bilmiyorum ya. Tamam. E, müsaade edersen ben söyleyeyim, sen dinle. Tabii lütfen. Eşhedü, yani kalben inanıyorum ve dilim ile ikrar ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Allah'tan başka emir ve yasaklarına boyun eğeceğimiz, kanun ve yasalarına boyun eğme, eğeceğimiz hiçbir hak ilah yoktur. Sadece Allah vardır. İlah ne demek? Bak burada ilahlığın sadece Allah'ın hakkı olduğuna ikrar ediyoruz. İlah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'tan başka hiçbir belirleyici, kanun koyucuyu tanımıyoruz. Belê, weşana zindî qut bû kabê çima? Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahekî heq ku em jê re taat û îbadetê bikin nîne û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Belê ka çima çû? Ev temaşevana me hat û çû. Belê van pîrekê rût û tazî servekirî dibê tu çima wa tênê weşana zindî ê heyra got ez nênim ew nênê wê li ku dirê wê bielimin em ê çawa xwe bigihînine wa û em ê ji wa re îslamê em ê bêjin aha em ê bêjin em ê behsa wê rûtbûn û tazîbûna wan jî em ê bikin ha ne got em çavê xwe em ê bigirin yeke dî Belê. Oha yat geldi. Yat geldi. Yat geldi. Oha yat geldi. Yat geldi. Belê, belê, belê. Oha. Oha. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ev çi texlît însan bûn me fêm nekir. Belê ser çavan e oxir bê ehlen we sehlen. Belê bitcoin haram e guneh e. Nexêr, beriya nimêja mexribê jî dikarî sinetina bikî, du rika sinet. Hevalê Qedîr kenem ke pirsa xwe bike. Yani miho heywanekê bike qurban nezrekê ne guneha baş e xêr e. Hevalê Mert gotiye ew qanûnên îlahî ku berê însana didin bal qenciyê bi xwestek û îrada xwe watê ku min berê watê qenciyê ev jê digotin dîn. Dînê îslamê çi ye? Ew qanûnê îlahî ku berê însana didin bal qencî û seadet û huzûra wa dinya û axiretê ve. A ev dîn e yanî. Dîn mana qanûn, anayasa. Her qanûneke ku heye ew dînek e. Êdî dînê Allah Teala, qanûna Allah Teala heye û dînê beşerî yanî qanûnê beşerî hene. Ya xwa Zeynep ji te pê ve kes nabe wela weşan disekinê ez bê pirsgirêk ji telefona te ye wela. Ne yani gelek kesê dî vê pirsgirêkê nabêjin. Belê ser çava min got merheba hevalê sedrazem merheba ehlen ve sehlen min dît. Belê ev rojiya sê meha got bazê Recebê bi timamî girim Şabanê bi timametî girim rojî kewilo nîne yanî. Ya tu çiqasî ji xwe re rojiya sinet bigirê baş e. Yani got benzê va du meha sê meha ser hevdu bigirim tiştekî wilo ji xwe Remezan mecbûriya. Ha beriya Remezanê wela wa 15 rojê dawiyê beriya Remezanê miho negire çêtir a. Ji bo çi? Bila qeweta miho bi ser rojiyê bikeve yanî. Navê zaroka çend rojî mol wa bikê. Dewama di eynî rojê de jî mo karî wa bikê. Çawa çêbûn Xwedê Teala zarok da mo di guhê rastê de azanê bixwênê û di guhê çepê de qamet bikê û navekî li wa deynê. Belê, Îslam çi ya? Gote emr û fermanê wê bi qelbê xwe tesdîq bike û bi zimanê xwe bêjê. Ew kelîma şehadetê ya. Wala zimana xewna nizanim, qusurê nemêzênin. Belê Betuhan, hevalê Betuhan Xwedê ji te jî razî bê. Selamê mo bidê farza yani sünneta lê cewaba wê farza. Ez bêjime te selamu aleykum ev sünneta. Lê piştî ku min got selamu aleykum îdî farza got cewabê bidê. Ne temaşevana Meza Rabbê alemê bi me cil ji were şiyandina ey zarwê Adem ji bo gowin xwe pê binoxmênin û cilê ku ji bo teqwayiya Allah Teala bin ew çêtir in. Ha ev jî ayet û nîşanê Allah Teala ne. Ji bo ku hûn ji xwe re îbret jê bisê. Medine xwe Teala cil şiyandina ji bo ku em xwe pê binoxmênin. Ê ev qa vî zemanî wiqasî cil zehf in vî zemanî pîrek xwe nanoxmênin. Ya û zemanê berê cil tune bûn kêm bûn. Feqîrî bû, dîsa xwe dinixumandin. Vî zemanî hengî cil zehf in ya pîrek û rûp û tazî derdikevine sikakan. Belê hevalê Mêrdîn Sewrê. Pirsa te min nedîtiya. Hevalê Stewrî. Min pirsa te nedît bê 50 care min nivîsandiya. Nexêr te nenivîsandiya. Belê go jin biya mêrê xwe neke guneh e. Mecbûr e go jin biya mêrê xwe bike. Di malê de mezinek lazim e. Ew mezinatî jî serokatî jî xwe teala daye mêrik. Belê hevalê Xelîl Bitcoin haram e. Belê îşçiyekî got şixulê û meaşê xwe di dawiya mehê de got patronê wî meaşê wî nediyê de, heqdesta wî nediyê de, ev jî zulm e, ev jî neheqî ye. Divê got heqê îşçiya zû bidine wan. Wala tu bi qumarê dileyîzê ji xwe re tobe bike, rehma Xwedê, efa Xwedê zehf e, tobe bike poşman bibe, bê xwezî min nekiribana û ez ji vir pê de ez weaza ez qumarê nalîzim xwe tala înşallah wê te efû bikê. Belê jin mecbûr e biya mêrê xwe bike tiştê qenc de lê tiştê guneh de bila biya mêrê xwe neke. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê Bitcoin haram e. Hevalê Metin xwe tane şîfayê selametê bişênî. Zina tiştekî fehş û çepal û pî bê xwe Tu bêhbila xwe Dibê ez ê xwe her ez ê rast bikim, emeliyat bikim ne guneh e. Li bêka ez ê piçûk û mezin bikim ew ya guneh e. Belê Bitcoin heram e guneh e. Belê hevalê Mêrdînî 47. Çi qat tiştê ku serxweşiyê bidê însana, aqlê însana ev ya heram e guneh e. Ew dibê eraq. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Vê weşana zî. Gelî temaşevanan. El pirsê we dimêzênim hê 60 heb li pêşiya min e. Hevalê Stêrk, tu porê biçênê ne guneh e. Belê kerem kin. Silav li kê nayê dan? Ew însanekî ku ser mêjê de bê mirov silavê lê nake. Însanekî ku Quranê bixwînê mirov silavê lê nake. Însanekî ku xwarinê bixwê li ser xwarinê bê mirov silavê lê nake. Însanekî ku li tuwaletê de bê mirov silavê lê nake. Erê. Yê kafir mirov silavê lê nake. Ya kredi kartî ha girtinê lê faiz werê serê tişt nabê. Lê got bê lê faiz werê serê herama guneha. Belê Xelîla hevalê Ferhan gotiye ma serma lê heye an nîne. Wela elhemdulillah zaf xweş e weke bihar ye. Serma tune ye. Hevalê Tozo ser çava. Benîşt ma guneha an na yaw tu qajik benîşt bicivê ne guneha. Lê di rojiyê de çênabe yanî tu bi rojî bê tu bê ez ê benîşt bicûm çênabe lewra ew tema benîşt ew şîraniya wî rojiya te wê pê xerab bê. Hevalê Serhat Xwedê ji te razî bê ji bo gulê te ser çava. Hevalê Tewfîq dibê ez ji Kerboranî me. Ka min têxe weşana zindî de. Deka kerem ka qemera ji min re bişêne te bişên. Ez te weşana zindî kerem ka. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlî me. Hevalê Mêrdînî nexêr ya û hedîs yan tişta ku pêxember gotî wê çawa vir bê. Ha hineka vir li ser navê pêxember kirine lê wan tiştê vir hatine veqetandin. Kîjan vir a û kîjan rast a alimê îslamê eshabîya hemû ji me re veqetandin. Di dewra sehabîya û tabiîna de ê ku bi vira li ser navê pêxember gotin hemû tesbît kirin. Kê vir gotiye, kê çi vir kiriye, evan hedîsê ku bi vira hatine gotin ew ji xwe ne hedîs in, ji wan re nayê gotin hedîs. Lê yê ku pêxember gotibin ew hedîs in. Hedîsê rast hene hemû û yê ku bi vira ser navê pêxember gotine jî hene. Erê bê hedîs îslam çênabê. Îslam Quran û hedîs her du ne. Ya kes cina nabînê. Çara nazanê dê ma çiya? Suretê Qul Eûzü Feleq û Suretê Qul Eûzü Rabbin Nas me bixwînê. Ya Quran berê me dê hedîsê, berê me dê pêxember. Xwedê Teala ji xeynî Quranê di wehya di xewnê de wehya îlhamê babî ser qelbê wî jî jê re wehî şandiye. Quran tenê ne bes e, ji ku bes e? Xwedê Teala ji xeynî Qurana ku wehya ku tê xwendin, wehya ku nayê xwendin jî ji pêxember re şandiye. Hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam Quranê bi me dine şîrovekirin, bi me dine fêmkirin. Bê hedîsê Quran nayê fêhmê. Çima? Mesela Quran dibê zekatê bide. Lê ma dibêjê zekata ya pez çenda ye, ya çêleka çenda ye, ya devaha çenda, ya genim çenda, ya pera çend çiqas e? Me nabêjê. Ya vê êdî di hedîsê de dibêjin. Quran dibê li mêj bike. Lê nabê li mêja nîvro çend rekat tên, şertê wê çi ya, tê li mêja xwe çilo kê. Ev ya Quran nabêje. Êdî Cebraîl hatiye ji pêxember re gotiya, wî elmandiye li mêjê. Erê. Û êdî sed tiştê dî jî. Divê ez bakime zarokê xwe û biya min nakin cana êdî bi wa de dixeyîdim. Ya divê ku mo bi zarokê xwe de cana bixeydê jî lê hema her tim xeyd û xeyd çênabe yanî her tim wilo bi qehrê bi xeydê çênabe. Cana bi xweşikatî erê avalê tozo ser çavan e. Sûretê Fetih ayeta 29 Rabbê Alemê dibê Muhammedun Resulullahî. Muhammed Resulê Allah Teala ye. Ew ê ku pêre ne, wellezîne me'ehu, ew ê ku pêre ne, eşiddau alel kufarî, li hember kafira dijwar in, lê ruhemau beynehum, di nav hev de jî divê ku şefqet û merhemet bin. Yanî wextê ku kafira hat bi mislimanan re herb kir, divê ku misliman li hember wa dijwar bin, hişk bin, nermayiyê ji wa re nekin. Wekî ku kafir tên bi dînê Allah Teala re wê herbê bikin, bi mislimanan re wê herbê bikin, divê ku misliman jî Xwe li hember wa dijwar bikin. Lê di nav hev de bi şefqet û merhemet bin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew ê ku şefqetê û merhemetê li însana nekê Xwedê jî li wan nake. Ya hava tiştekî wilo nîne ya. Pêxemberê xwe Teala İbrahim wê çawa tiştekî hereketeke halo bike ya. Tişta ku dibêje tiştekî vir re bêbextî ya pêxemberê İslamê pêxemberên Allah Teala wê çawa tiştekî halo bikin. Ha. Dibê ez şifêrê tirrê macanên mêja xwe sibê dihêlme qezayê. Ya gere tu neyêlê qezayê. Ya erebe ereba te ya. Dera ku wextê wê hat erebê lê bisekinîne û li mêja xwe bike yanî tê çima hêlê qezayê? Nexêr li mêja xwe neyêle qezayê. Ya însanekî bi rojî bê û di xew de bi cenabet bibê rojiya wî xira nabe. Lê ew bi xwesteka dilê xwe xwe bi cenabetî bike rojî xira dibe. Lê di xewnê de di xew de bê hemdî wî yan ne bi riza wî cenabetî bibê rojiya wî naşkê. Li mêja niyeta li mêjê bi kurmancî tê bê ez bi niyetim dikim çar rekat ferzan mêja nîvro Allahu Ekber. Halê va xorta dê ma wê çilo çê bê. Wê çawa bê. Ya Ame ji İslamê dûrketîna eğîtîmeke İslamî di mekteba de eğîtîma İslamê heqîqî nayê gotin û di televîzyona de programê dînî tune in. Televîzyon hemû tiştê fehş û çepel û pîs dibêjin. Êdî xortê me ji İslamê dûrketin. Hevalê mezlûm ez pirsa te fêm nakim yanî ev çi ya? Ez pirsa te fêm nakim yanî kelîmeke xerîb tu dibêjî ez nizanim ew çi ye. Belê gelê temaşevan em xêra xwe me taqîb bikin me bişopênin. Nexêr Hezretî Mehdî ne li heyatê ye. Heta zemanê wî newê çê nabe ji dê û bavê xwe. Heta zemanê wî were yanî. Merheba serçava. Ya pîrekan ku xwe nenuxmênê. Pora wê li derve bê, cilê wê teng bin, a nuxmandiye lê rût û tazî tê hesêbê. Heram e guneh e. Ji wê re jî guneh e ku xwe vekê û zilamê ku bi riza xwe bi xwesteka xwe lê mêzênî ji wa re jî guneh e. Yaw sergirtin tenê çê nabê. Pîreka ku bêceme bê, bi şal bê, bi tayt bê, cilê teng bê, kin bê û derkeve derve ew gînik çiplaq e, gînik çiplaq. Yanî a bi cil e lê rût û tazî ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê laneta Xwedê li wayê wilo bê. A bi cil in lê a rût û tazî ne. Ê ka çawa kirine moderatora me dibêje Zeynep xanim dibê însanê beredayî te kirine moderator. Nexêr moderatorê me înşallah bê wezîfa xwe dikin yanî. Belê ev perê sanal para bitcoin heram e guneh e gelê temaşevanan. Belê va pîrekê rût û tazî canna servekirî ne rût û tazî ne têne weşana zindî ez qemerayê ku ji min re dişên ez qebûl dikim. Belê ev rûtbûn û tazîbûna we heram e guneh e. Lê belê divê ku em îslamê ji wa re bêjin. Em ê îslamê wa bidine fêm kirin. Wextê ku ez bê wela rût û tazî ne ez wa neyênime weşana zindî. Ê çawa wê dengê îslamê çêwe? Ka bêjin. Yani em çawa herin İslamê ji wan re bêjin? Ka bêjin. Hevalê tozo ser çava. Ya gava av nebe yan av hebe û mo nikaribe avê bişixulênê tê têmim bigire têmim. Erê têmim ferz e yanî. Tê bi axê têmim bigire û tê nimêja xwe bike. Ya ev sanal para ne ji bo ku kêm û zêde dibê em dibê heram a. Ev pere di destê kê dê tu nizanî. Di destê kîjan dewletê dê ya, di bin kontrola kîjan dewletê dê ya, kîjan fabrî şirket e, kîjan fîrma ye, kîjan şexs in tu nizanî. Te şîfra xwe winda kir, tê herî wa perê xwe ji kê bixwazî ê? Ka bêjim. Destê kê de ye? Hevalê Tewfîq gotiye min têxe weşana zindî de. Ê de ka weşana xwe zindî veka û ji min re qemerayê dikarî dî bişênê. Ya komûnîzm, sosyalîzm, layîqliq, demokrasî, qanûnê beşerî hemû jî zidî qanûna Allah Teala ne. Xwe Teala ji qanûna xwe pê ve ti qanûnê dî qebûl nake. Belê ji bo wî xanî ez bikirim ez pere dênime ser hev ma zikat tê dikevê an ne? Belê zikat tê dikevê. Belê, belê, belê. Belê kerem kin. Divê ma ehl-ü beyt di diraqê wa de çi dibêjin? Ya ehlê malbata pêxember aleyhissalatu vesselam wate ku îmanê bênin û li ser şopa pêxember bin aleyhissalatu vesselam li ser şopa Qur'anê bên em ê qedr û qîmet û xatir em ê ji wan re bigirin. Lê wate ku ne li ser şopa Qur'anê û hedîsê û sunnetê bin em ti qedr û qîmet nadine wan yanî. Û em ê ne li ser ehlê beytê tenê ya hecê bikin. Eshabiyê pêxember hemû jî dibê ku em hec va bikin. Ne hema behsa Elî û Hesen û Huseyn tenê bikin. Amîn. Ser çavan wisa ne. Herama guneha Eraqa got tu jî çêkê kî jî çêkê herama guneha. Belê li qunta ku îçkî tê de hebê tu jî lê bişuxulê herama guneha perê te heram e. Yekî gotiye tu însana îqna nakê. Îqnakirin ne destê min de ye. Te baş kir xweha Zeynebê gotiye ji bo weşanê te min dev ji PUBG'ê berda. Te zaf baş kir. Ha niha tu rehetî ne rehetî? Ka berê tî çawa bûyî niha tî çilo yî? Yanî hişê xwe, aqlê xwe, mîjiyê xwe te hemû te dikire wir de. Wey dî mot bere heyecan dike û xebera dikin û nizam bêhna xwe teng dikin û ha nizam çawa tu dibê qey bi rastî ya. Yanî heyecaneke wilo û streseke wilo wa însana digire em dibînin yanî gelek cara dileyîzin hinek em wa dibînin. Heta duwazdehê şevê hinek xort li nava gund zarok marokê deh 12 salî 14 15 salî naçine malê. Heta derengê şevê em ji nava gund can em tên guha wê li wa direna. Li wa cehde di nava gund de û wê sermayê wê filanê sê çar heb hevalê hebin a wilo bi PUBG dileyîzin. Û dê û bavê wa jî nabe yaw ka zarwê me vê saetê mane li ku dê. Wê duwazdehê şevê êne malê li derî xin dê û bav wê derî li wa vekin. Nabe yaw ma hûn vê saetê li ku dê bûn. Di şeqa ma li wa naxin. Belê Sîlvanî baş in çawa Xwedê ji te razî bê. Ya Eraq heram e heram e guneh e. Heke tu Misliman bê divê got çê neke. Ya li mala Mislimana çilo Eraq tê çêkirin ya. Misliman divê ku Eraqê venexwe. Heke mîdî tu ne Misliman bê ew tişekî dî ya. Belê zêrê hilandî, perê hilandî welew ne ji bo tîcaretê jî bê zekat lê dikeve. Niyeta li mêjê bi kurmancî. Tevî ez bi niyetim dikim çar rekat ferza li mêja nîvro Allahu Ekber. Ew Divê min navê zarokê xwe li ser milê xwe nivîsandiye. Heram e guneh e. Yani te çima te nivîsandiye? Yani ne tiştekî baş e. Ji xwe dewme heram e guneh e. Wî jî te navê wan nivîsandiye ne tiştekî baş e. Yani ji bo çi tu navê wan dinivîsî? Ya navê wan li ser kaxezekê binivîsêne û bike stûyê xwe de. Li ser tiştekî yanî wilo qolyekê filanekê yanî bi şiklekî din yanî çima te li ser laşê xwe çêkiriye, bedena xwe çêkiriye. Ev ya guneh e yanî ne baş e. Yekî li mêj nekê ma dawiya wî yê çilo bê. Wala îda Xwedê zanê yanî. Hey gunehkar dibê. Îdî yan wê Xwedê wî efû bike yan ê wî ceza bike. Îdî bi keyfa xwe ye. Tu serxweş nebêjî heram a. Araqê tu lipekê jî tilopekê jî tu vexwê heram e. Tu serxweş nebê jî heram e. Dibê min heşt roja mecbûrî rojî xwariye ma kefaretê wê çi ye? Ya tê qeza kê û bê çend sal sere borî ne tê kefaretê wa jî tê bidê. Heger sal sere neborî bê kefaret tune ye. Qeza tê bidê, qezayê bikê û xilas. Belê tu rojî bigirê û tu li mêj nekê rojiya te qebûl dibe lê êdî tu li mêj nakê lê êdî gunehên mêjê stû te de dimênê. Zêrê pîreka ma zikat lê dikeve an na? Nexêr zikat lê nakeve. Got bi xwe ve bike lê got bi xwe ve neke zekat lê dikeve. Divê zilam perê heram tênê malê ma ku ez bixwim heram e an na. Ya ku ê helal hebin ê helal bixwe. Ê helal tune bin hemû heramî bê. Ê hingî tê bixwê guneh stû te de nîne. Guneh stû mêrê te de ye. Ha wala hema mîdan bi têşe ez rojî nagirim wilo nîne ya helbet moyê piçekî bêşê lê wextê ku zehf bêşê û rojî jê re tehlûke bê temam negiram. Gotiye ma li ser deriyê cenetê çi nivîsandiye? Wela ez nizanim yanî çi nivîsandiye ez nizanim. Tu bi xêra xwe tu zanimê tu ji me re bêjî baş e. Niha ez nizanim. Divê bavê min î nexweş bû li qistexanê got bibe malê me nebire mal me wî kire yoxun baqimê de ma çawa ye. Ya moyê tedawî bike yanî we tedawiya wî kir yanî we baş kir ya. Xwe Teala rehma xwe lê ke înşallah. Divê yek li mêj neke û dereng dest pê bike ma çawa ye. Ew însanekî ku guneh kiribin tobe bike Xwe Teala efû dike lê wan mêjê xwe mecbûr e qeza bike. Hema li qemerayê dişênim bila li qusûrê nemezênim Xwedê hengî ez dengê xwe dikim dengê min qirka min têşê ez hêdî êdî mecbûr im bikim. Gava ez mêvana bênim ez mecbûr dengê xwe wilo zêde dikim bi qene were fêmê. Erê gelê temaşevana. Nexêr. Dewletên ku qanûna Allah Teala qebûl nekin û halê hazir ti dewleteke wilo jî tune ye. Ti dewleteke dinyayê qanûna wê ne îslam e, ne şerîata Allah Teala ye. Partiyê di bin wan dewleta sîstema wan dewletan de jî ew jî qanûna Xwedê qebûl nakin ew jî xeyrî îslamî ne. Ji ber wê yekê ez bi ti dewlet û partiyekê ve terefdarî û eleqedariyê nakim. Fehmû? Dewleta ku qanûna Allah Teala qebûl neke, ez jî wê qebûl nakim. Ez wê nas nakim. Terefdariya wê nakim. Partiya ku qanûna Allah Teala qebûl neke û ji xwe hemû partî jî wilo ne, ferqa partiya jeb tune ye. Hemû partî dibê layiqlik û demokrasî. Komûnîzm, sosyalîzm. Fêmû. Ez gundê Xelîla me gelê temaşevanan. Allah Teala ev qanûn ji bo çi şandiye? Hangisi? Belê kerem kan. Merhaba. Merhaba ser çava. Sen nerelisin? Ya tê kamerayê dişênê. Em qebûl nakin. Dîse israr dike. Em qebûl dikin û êdî bi çav me dikeve ku em ne weke wê ne. Em mala ne. Digirê. Ka em ê çi çêkin. Va pîrekê rût û tazî bin hinek dibê ma çima hûn wa tên ne weşana zindî. Heyra rût û tazî ne. Êdî ku em bê wela em bi wara sohbetê nekin, dînî nebêjin wê çawa dînê xwe bielmin? Belê hevalê Nusredîn diyariyê te gulê te ser çavara ehlen û sehlen. Belê Allah Teala ev Kur'an ev anayasa ji bo çi şandiye? Allah Teala vê qanûnê şandiye ev Quran şandiye ku bibe anayasa, anayasa. Bibe mehkeme. Bibe qanûn û nîzam. Hevalê ji me re diyarî şandin. Ji Gebza ser çavar ehlen û sehlen. Ê halê hazir di dewletê dinyayê de ev Quran bûa anayasa? Nexêr. Li ti dewletê dinyayê ê Rojhilata Navîn û ji xwe ya Ewropayê ew ne tê de, dewletê Rojhilata Navîn ê got bêya misliman in, vê Quranê ji xwe re nakine anayasa. Xwe Teala dibê ya Muhammed me vê Quranê şiyandiya, deqene tu bi vê Quranê hukum bikê, hukum, anayasa. Fêmû? Ev Quran nehatiye hema got tu bixwênê û dênê dereha bi dîwar ve daliqênê. Quran hatiye ku bibe anayasa. Ez ji gundê Kerboranê Xelîla me gelê temaşevanan. Kamil bêdire weşana zindî bi dawî bikin ne baş e. Xêra xwe me taqîb bikin. Taqîbatê li me bikin me bişopênin. Bila xêra we bê. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi alem edbe ya eyyühellezine amenu be inna Allah ve melaiketu yusalluna alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Dibê muhakkak Allah Teala û melaiketê xwe salawat al ser pêxember din gelî ehlê îmanê wî jî salat û selam al ser pêxember bidin. Êdî mo bêje Allahümme salli ala Muhammed baş e. Êdî vê xweha ma çend carin salawat nivîsandine bi xêra wê hate bîra me me jî me salawat dan. Teşekkür amca. Amca süpürgelemiş. Ew çi? Süpürgelemiş. Belê gelî temaşevana. Bimênê di xêr û xweşiyê de. Em ê weşana xwe zindî nikî îstirahetekê, navberekê bidinê de. Xwedê dengê min têşê. Ez halo hêdî hêdî diştexilim delxa min lê nadê. Ku ez dengê xwe nekim û rengerengê jê neynim reqereqê ez jê newênim wilo weke ku tehmsar bê, kelê bê. Divê ku ez dengê xwe bikim. Êdî deng jî nemaye. Sibehê ve hengî ez weşanê zindî çêdikim. Qirka min jî têşê wa naxwazim halo nerme nerma. Ku ez nermo nermo çêdikim êdî dilê min rehet nabe. Divê ku rengerengê jê bênim. Tê weke govendê. Tê govenda reqsa wilo nêzikî hêdîkî kes nareqsê. Divê ku xwe di govendê de bihejênin. Lê belê ewan govenda govendê heram û guneh in. Zilam û pîrek li ber wa kemaça wa kilamê fehş û çepel û pîs xwe direqisên ew ya heram e guneh e. Divê ku di ber we'za de ez rengerengê bikim. Dengê xwe bikim. Êdî ez dengê xwe jî nikarim bikim, tehm ji min re weke tehmsar e. Ya sîstema ku ne îslamî bê, qanûna wê, anayasa wê ne îslam bê, zina jî serbest e, wê ozel ji bo wê kerxane, fuhûşxane vekin. Îçkî jî serbest e, wê fabrîqeyê îçkiyê vekin. Qumar jî serbest e, çîplaqliq jî serbest e, pîlaj jî serbest in, pavyon û bar û dîskotê serbest in. Îçkî, qumar, zilam û pîrek nav hev de serbest e. Faîz serbest e. Gava dewlet anayasa wê ne îslam bê, wê va yasaqê Xwedê, yasaqê Xwedê wê serbest dike û serbestê Xwedê jî yasaq dike. Erê, gelê temaşevanan. Welam westahan jî li destê min ji we nabe. Ya Allah ya Allah. Ya vega xweha Ceylanê gotiye vê Qur'anê dihejênê. Hejandina vê Qur'anê ne guneh e. Hurmeta ji Qur'anê re çi ye hurmeta Qur'anê? Ji vê Qur'anê re hurmetê bide nîşandan, saygiyê bide nîşan. Mana wê çi ye? Saygî ne ew e gotin halo dêne ser serê xwe. Tamam, em ê wilo jî dêne ser serê xwe jî. Saygî ne ew e tu dîwêr ve daliqênî. Saygiya Qur'anê çi ye? Tu emr û fermanê wê di heyata xwe de uyguleme bikê, uyguleme. Pê emel bikê, bi cih bikê. Însanekî ku biya vê Qur'anê neke, ew 100 salî jî dêne ser serê xwe lê biya wê neke, feyde nîne. Ev Qur'an dibêje li mêj bike, tê li mêj bikî. Ev Qur'an dibêje xwe binuxmêne, xwe rût û tazî neke, biya wê bike. Gote biya wê kir, ev Qur'an dibê Iraqê venexwe, xwe jê dûr bike. Ev Qur'an dibêje zinayê neke. Ev Qur'an dibêje Ev Qur'an dibêje faîzê neke xwe jê dûr bike. Ev Qur'an dibêje qetilê neke xwe jê dûr bike. Yaw tamam baş e. Divê ku em biya vê Qur'anê bikin. Yani em biya Qur'anê nakin. Yani eva ku halo destê xwe de dihejênim şanî we dikim ev ne guneh e. Yani axa miriya mo bênê malê ne tiştekî baş e tê ji bo çê nî ser mezela ser tirba tibê ez ê axê bênim ji bo çi tê bênê ne baş e. Erê gelê temaşevana. Mesela Rabbê alemê di vê Quranê de di gelek devera de emrê nuxmandinê, emrê tesetturê dike. Divê bila pîrek nuxmandî bin. Xweşikatiyê xwe vene eşkere nekin, veşêrin. Ê ana pîrek wa cilê rût û tazî û teng û kin Kurt wê li xwe kê, xwe maqyaj bike, xwe kuafer bike wê derkeve derva. Xweşikatiya xwe hemû kişanî zilamê xerîb dike. Ya û xweşikatiya te bila mêrê te tenê bibînî. Xweşikatiya ew pîrek ji hemû tiştî bi qîmettir e. Ana Di malekê de zêr hebin, pere hebin, tiştê bi qîmet. Wilo dê ne ser wê sahpa nîvê odê ya mêvana, wilo dê ne deverekê, nexêr. Wa dikina girê didin, asê dikin û devereke ku kes nebînê zêrê xwe, perê xwe, tiştê xwe bi qîmet şanî ti kesî nakin. Ne wilo? Ha wilo weke silhîkî, weke vî silhî wê dê ne ser masê. Ev silhiyê me li ser masê ye. Kî werê dibînê? Çima zêr û perê me ne li ser masê ne? Me ji tişta bi qîmet me nadêne ber çavê her kesî. Eydî ey pîrekê, xweşikatiya te, bedena te bi qîmet e. Wê bedena xwe, wê xweşikatiya xwe ji mêrê xwe pê ve şanî ti kesî dî neke. Dinya alem xweşikatiya te dibînê, pora te dibînê, stûyê te dibînê, qirka te dibînê, milê te dibînê, wicûd xetê te, laşê te, ku der qelew e, ku der zeîf e, ku der xwehr e, ku der bel e, ku der Niwala ku der aş e hemû devera dibînî. Yanî pîreng dibe ku nuxmandî be, nuxmandî. Şehweta zilama neke hereketê de. Ê wa tayt û mayta wa cilê teng gol xwe dike hemû deverê wê rot û tazî ne li derve ye. Ya temam xîzme baş e. Pîrek wê xizmê bi bêhbila xwe bikin bila baş e. Ev wê xweşikatiya xwe dibê ku ji mêrê xwe tenê re bikin. Ji mêrê xwe tenê re dibê ku pîrek xwe bixemilênê xwe xweşik bike. Zilamê xerîb bibînin. Bala zilama dîqata zilama çavê zilama bikişênê ser xwe heram e guneh e. Xwe ji mêrê xwe re xwe di mal de xwe xweşik bike. Heta dikarê xwe xweşik bike. Lê li derve xweşikatiya xwe veşêre veşêre. Xwe xweşik bike tiştekî bavêje ser serê xwe çarşeveka fereh cilina fereh li xwe bike ku kes xweşikatiya te nebînê kilê çavê te bila nebînê xweşikatiya rûyê te bila nebînin. Stûyê te qirka te bila nebînin. Ew xweşikatiya pîrekê mezin ozel ozel xwe teala dibê cilekê bi ser milê xwe û singê xwe de bikin. Gava stûyê pîrekê xuya kir ne got bê hema porê tenê veşêra hemû dever divê ku veşartî bin. Belê. Hevalê Mehmed ji bo diyariyê te ser çavar e. Ya Rabbê alemê qanûn şiyandiye qanûna wî ji bo heta qiyametê ya. Quralê Allah Teala, qanûnê Allah Teala, yasa, anayasa Allah Teala ne ji bo zemanekî bi tenê, ji bo heta qiyametê ya. Em ebdê Xwedê mecbûr in heta qiyametê em biya vê anayasayê bikin, tamam. Elhamdülillah ez Müslüman im. Mana Müslüman çi ye? Ew ê ku ji qanûna Allah Teala re teslîm e. Gelî temaşevana kanala min e YouTubeê. Bi xêra xwe taqîb bikin. Kanala min e YouTubeê. Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Mala Abdullah Kurdî Xelîla. Xêra xwe kanala me YouTubeê me taqîb bikin. Ya pîrekan ku her tim xwînê wê hebin ma yê çawa bike? Wê rojî bigirê li mêj bike an na? Ya ev xwîna berdewamî ne heyz a. Mesela xwîn xwîna adetê ya heyzê yan şev û rojek a. Yan şeş û heft roj in yan 15 roj in. Ji pazdeha divê ku derbas nebe. Xwîna ku ji pazdeha derbas bibe ew ne xwîna heyzê ye. Ew xwîn xwîna nexweşiyê ye. Ser pazdeha û şûnda bila li mêja xwe û rojiya xwe bigire. Heta pazdeha jî em ê heyz qebûl kin lê ji pazdeha û şûnda ew ne heyz a. Tamam. Hevalê Ercan, ez azanê naxwînim, ez ne melayê camiyê me, ez ne resmî me, ez ne wezîfedarê ti camî, ez melatiyê nakim. Ez mela me, lê ez melatiyê nakim hevalê Ercan. Ez naçim azanê naxwînim, ez wezîfê nakim. Ez ne qedrolî me, ez berê qedro bûm, ez ji qedro elhemdulillah ez hatim avêtin. Ez niha êdî bi serê xwe me, ez ne girêdayî me. Ez ne girêdayî bi partî, orgut, dewlet, cimaet filan bêvan. Ev serê xwe. Ez li mala xwe ez malatiyê dikim temam. Malatiye çi ya? Malatî nawe te azanê bixwênî û li pêşiya cimaetê nimêj bikî. Malatî ew e ku tu qanûna Allah Teala tu ji xelkê re bêjî. Malatî çi ya? Vê anayasa Xwedê, dînê Xwedê tu ji insana re bêjî ez vê wezîfê dikim. Malayê ku herê azanê bidê û pêşa cimaetê li mêj bike û serê heyvê herê 5 milyar meaşê xwe bistênê ev vî wezîfa xwe nekiriya. Wezîfe ne ev e. Elhamdulillah ê min ez vê wezîfê nakim. Wezîfa min ez Qur'ana Allah Teala kîtaba Xwedê qanûna Xwedê ez bêjim. Erê, ene ji ber wê ke ne girêdayiyê bi ti devera min me, tamam? Hevalê Ercan. Malatî ne hema azan û cimet e. Azana xwe bide, li pêşiya dîsê Sofiya ê ixtiyar li mêj bike û serê meyê here meaşê xwe bistêne. Ev e malatî, nexêr. Tamam. Ama Tamam, bir dakika. Hı, Tamam, da baş. Nabet Cennet-ül Firdevs. Ne de baş. O da salek. O da be. Tamam. Belê gelî temaşevanan. Hevalê Hüseyin kerem ka kamera xwe bişêne. Ya gelek mala alimê meşhûr hene li ser televîzyonan e navê wan nehewce em bêjin. Gelek ayetê Xwedê Teala diveşêrin. Ayetê Qur'anê hemû nayêne ser ziman. Hineka dibêjin hineka nabêjin. Ji bo menfîeteke xwe yê dunyewî hina dibêjin hina nabêjin. Alimê ku hemû ayeta bêjê wî nayêne ser televîzyona. Wê di heps û zîndana de bê. Ha niha weka Ebû Henzela, weka Alparslan Quytul, avanê wilo her tim a di heps û zîndana de ne. Ayetê Xwedê Teala hemû nabêjin. Ê arê vanê meşhûr. Ne hewce em navê wa bêjin. Belê daweta ku tê de dahol û zirne û kemaçe û şerqî, kilam û zilam û pîrek nav hev de rot û tazî bileyzin heram e guneh e. Ew dawet ne dawetê îslamê ne. Belê gelî temaşevana. Xêra xwe vê weşana zindî parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Afiyet be ji te re gotiye min din nan xwarin. Ê baş e. Afiyet be ji te re. Got karibê bixwe bixwe. Kerem kan. Kerem kan. Aleyküm selam. Çawanî? Başım dayı şikir eti. Canê te sax bê tu ji ku dirî? Ez ji bajêrim Gaziantep. Ser çava ene wes. Tu ji kî daye? Ez ji Mêrdînê me Mêrdînê. Ser çava daye. Baş ser çava. Rahat inşallah. Canê te sax bê elhamdülillah ez baş im. Hema tu jî baş bê. Elhamdülillah. E de baş e min got. Ka pirsê te hebin, pirsê te hebin kerem ke pirsa xwe bikim. Pirsê te dînî. Amin daya amin. Pirsê te hene, pirsê dînî, dînî pirs. Dini sorular. Efendim daye? Pirsê te hene pirs pirs sual. La la daye rixerin meske. E ez ê pirsekê ji te kim, ez ê pirsekê ji te kim. Bike daye. Kelîma şehadetê dikare ji me re bêje kelîma şehadetê. Tabi çi daye? Kelîma şehadetê, kelîma şehadetê çi ye? Tu zahmet e internetê nebe. Ya ka kelîma şehadetê Hmm. Ez mana xewna nizanim wala gelî temaşevan li qusirê nemêzênin. Divê rojiya min a par deh roj mabûn ez î nexweş bûm min nikarîbû bigirim ma çawa ya. Ya îsal çû tu nikaribê qezakê piştî Remezanê sala werê tê qezakê yanî kengî bê tu mecbûrî qeza bikê. Tu rehet bûyî dî tê qezayê xwe bikê. Tu nabê wela ez ê kefaretê xwe dim deqen ez xwe ji qezayê xilas bikim wilo çênabê. Tu mecbûrî qezaya xwe bikê. Ez ne girêdayî bi ti partiya me gelî. Halê hazir. Gelî temaşevanan. Bi ti partiya ve, bi ti orguta ve, bi ti cemaeta ve, bi ti dewleta ve ez ne têkildar im. Partiyê ku dibin sîstema layîqliqê û demokrasî û komunîzmê de hemû yek in. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja. Hevalê Husên kerem ka kamerayê bişêne. Canî yayına xwe veke. Hevalê Husên. Canî yayına xwe veke. Heta tu canî yayınê nevekê tu nikarî. Valê Bedrî ser çava xwe deşte razî. Ya ticaretê de tu malê xwe çilo bifroşê. Yani bila xapandin û hîle çênebe. Ez vê qedahî cana dime bi du milyona, cana dime bi sê milyona. Çê dibe yanî tu zirara wê nîne. Lê bila hîle û çê nebe. Belê niyeta cenabetî ew e tê bê ez niyet cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikê ha ew e. Nexêr. Ev nimeteke Allah Teala ye. Allah Teala ev dest daye, ev çav daye, ev guh daye, ev ziman daye, ev av, ev oksîjen. Got evana tune bana me nikarîbû ti însanekî nikarê me nikarîbû. Vana çêkin. Ev nimeta, ev înternet jî ev telefon jî nimeta Xwedê Teala ye. Xwa Zeynebê çima pirsa te? Wele Seyda merhaba sera. Merhaba ser çava ehlen ve sahlen hevalê Yılmaz Hüseyin. Sere min ser çava xale Seyda. Erê tu çawan î? Wallah tu sox bî hemû tu boş bî. Baş e Xwedê ji te razî bê. Xelkê dikî wile Seyda. Xwedayî hûn naştexlîne Seyda. Belê. Yek malo jî xwedayî naştexle Seyda. Ê deka naxwe kerem ka min got tu xwedayî biştexle em te guhdarî bikin kerem ka. Ez ê xwedayî biştexlim Seyda. Ha. Seyda min nû dewlet pere nede ve xwedê û naçi mizgeft û pêşiya xelkê û mêş nakî Seyda. Belê. Belê. Hemî jî bin emrê we de Seyda. Xwedê Seydo her yekê sê erebe çar erebe berdevê deriyê me ne Seydo. Ti kes hoş feqîro nêne Seydo. Wî xwedayî diştexle ne. Li mazinê hewa xwe bi xwe yê eydî dikê ta zanî. Bi xwedê nizo destmêj bişî ta zanî. Nizo li hemdê bixwînê nizo şehdo xwe bidê. Ta zanî ew yê nû ser ê sif erebo zillî araç nîne yê bin wî de. Bi xwedê nizo li hemdê bixwîne Seydo. Te fêm kir? Ece ne hewce mirov dînê xwe xiro bike, bextê xwe xiro bike, gerekmiş nobê. Te fêm kir? Nû dero tu vê didê jî ev nê û şête dev tîq tûq ne îdiyota ye Seydo. Qur'an destê te de ye, min got Qur'an destê te de ye, hûn pê Qur'anê hûn ji xwe re îdiyo dikîne, hûn tiştê hûn guyanî lê xwe tînîne. Qur'an toze ye mirov ji xwe re sibho bixwîne tazanî, mirov ji ber nexweşiyê bixwîne, Mirov ji ber mêjê xwe û rojiyê xwe bixwîne Quran. Te fêm kir? Ma Cumhurbaşkanî jî neçû ser mîtîngê Quran kir destê xwe de vir. Weye ne we Seydo? Belê. Divê destê xwe mirov dane ser wijdana xwe, mirov xwe doyî bişexlê. Te fêm kir ji xwe dinya çûwe, ji xwe Tirkiye çûye yanî dinya çûwe. Her kes tu niko serê we bigirî îdî. Tu çi qo bes behsê jî bikê bûşe. Dinya xirab ye çi qat û behsê jî bikî bûşe her kes dema însan mir ta zanî ê kevin bin erda giran de ezabê xwe bikişîne cem Xwedê cem Rabbê alemê ta zanî ê hesaba xwe bidê. Îdî tu nika dest serê Elî bigirî tu yê Welî bigirî tu yê Elîf bigirî tu yê Bêrîvan bigirî tu yê vê bigirî yê vê bigirî. Ew çû. Dinya xirabî weselim Rabbil alemîn min ji Xwedê ev divê ya Rabbê min ya Rabbê min ya Rabbê min tu bikî rojek welê zîde qiyamet çêbê ta zanî ev dinya xirab bibê çunku ev dinya toze dinya poqiş em nehêjin evê dinyayê Te fêm kir Seydo em nehêjin evê dinyayê. Erê. Welê ne wele Seydo. Belê eyn wisa. Ne hewce kî mêj bike, kî rûjiyo bigire, kî tişkê neke, kî vê bike ji kesî re ne lozim e. Şikrê Xwedê, hemdê Xwedê Rabbê alemê hemî tiştî dibînê. Ne hewce em Quranê bêxî destê xwe de mirovî şûwo bikîne û meoşê xwe bistînî devê deriyê xwe de mola xwe de rînî çênobê. Te fêm kir Seydo? Belê. Ev melê hene ji nû melê ser vo mizgefta hemî eve mizgeft hemî girtîne. Çira tu nabêjî çi mizgefto digirine Seydo? Çira tu kes naçe mizgefto mêşinoke Seydo? Çima naçin? Çira naçin Seydo? Ez te dipirsim em nizanim. Seydo me got çira tirs naçin mizgefto? Seydoyê yê weke hewa yê Seydoyê vi meoşlî ta zanî meoşê xwe malê xwe de distînine millet tirsandine tirsandine. Te fêm kir? Millet îdî çin mala xwe eve Ramazan eve terewîh hene eve terewîh yasox kirin. Ku yek şaş bûyî Xwedê dibêje ku Xwedê kî em ê biçin mizgeftê mêjê xwe terewîhê xwe bikîne. Belê. Were were Seydo. Ku yek ji bûyî Xwedê dengê xwe derêxe. Belê hevalê Hüseyin. Tu zanî. Ê? Min got yek ji bûyî Xwedê tiştexlê. Ez Cizîrê me xwelê. Bo heval. Ez Cizîrê. Belê. Baş ser çava ane wisa. Ez jî ji Xelîla Kerboranê me. Gundê Kerboran. Ser çava re dizanîm. Elhamdulillah ê min ez ne girêdayiyê bi ti deverekî ve me. Belê. Ez ne girêda ez ne malayê Qedrolî me. Ez ne rismî me. Ez ne malayê tu partiyekê me. Tu partiyeke siyasî ez qebûl nakim, ez ne terefdar im. Partiyên siyasî hemû jî di bin sîstema laîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê de qanûnê beşerî de ne. Avan dewletê Rojhilata Navîn ji ber ku qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala qebûl nakin, laîqliq û demokrasî û komûnîzmiya ku wan çêkiriye dikine anayasa û dikine yonetim, ji bo ku ew wê qebûl nakin ez jî wan qebûl nakim. Ez li ser hesabê Guhê xwe bide min. Mesela ez li min te guhdarî kir, çiqa mesaj hatî jî min mesajê xwe nexwendin, min te guhdarî dikir. Erê. Êdî ez li ser hesabê ti dewletekê naştexlim. Ez li ser hesabê ti partî û orgut û cemaeta xeber nadim. Bê Allah Teala û Pêxemberê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam çi gotiya Ez wê tênime ser ziman. Ji xwe ji bo ku min anî ser ziman jî lomanê eşqedro ez hatime avêtin û min zanîbû ez ê werime avêtin jî min qîma xwe pê anî. Ez jî berê şeş heft sal berê şeş heft sal berê ez jî rismî îmam bûm. Heng min weke kesî xeber neda. Weke Xwedê û pêxember min xeber da qîma wa ji min re nate ji qedro avêtim. Ez li ser hesabê kesî naştexlim. Ez li ser hesabê Xwedê û pêxember diştexlim. Te fêm kir? Ez vê Quranê ez ka guhê xwe bide min. Ez di vir de xaya min ne ku ez hediye û pera qezenç bikim. Medine ku derdê min pere bana, derdê min pere bana ez ê li mala xwe rûniştî bama. Min ê rojê pênc cara çibana azana xwe dabana û li pêşiya di ixtiyara, di emekliya, di ixkal û pîra min ê li mêş kiribana û serê mehê min ê çibana pênc mên maaşê memûra ê hemû memûra pênc milyar û nîv şeş milyar in. Min ê bi rehetî şeş milyarê xwe standibana. Min qîma xwe bi wê neanî. Û mezene di vê TikTokê de pere nayê. Yaw tê dibînê di vayê meşhûr ê bêedeb û bêheya de wilo weke baranê hediye ji wa re dibarin. Te fêm kir? Ev çar mehê min in, ev kete meha çara pênca de ez canî yayînê dikim. Ti hediyeka ku wilo ji min re hatibê bi qedr û qîmet nîne. Tune ya, derdê min ne hediye ne. Ez vê Quranê nîşan dikim ne ji bo pera ku hediye ji min re werin. Ez vê nîşan dikim, ez ornek tênim ev bê ev Quran anayasa, anayasa. Xwedê Teala ev Quran ji me re şiyaniye ku mudaxeleyî heyata me bike. Yanî eleqa xwe ji xwarina me tênê, mudaxileyî xwarina me dike, mudaxileyî çek û cilê me dike, mudaxileyî xewa me dike, mudaxileyî tîcareta me dike, mudaxileyî heta tuwaletê tê çilo çê tuwaletê tê çilo werê, mudaxileyî navbera jin û mêr binê lihêfê dike, mudaxileyî zewacê dike, mudaxileyî berdanê dike, mudaxileyî hemû tiştî. Yanî ev Quran hatiye qurala bênê ji me re. Te fêm kir? Ez mecbûr im îdî ez behsa vê qanûnê dikim. Derdê min ne pere ne ne filan in. Ne tê dibînê ka vaye ev du saetê min e ez canlı yayînê dikim. Ev çar mehê min in ez erê. Ev çar mehê min in ez canlı yayîna dikim û şev û ro ez canlı yayîna dikim. Çiqa hediye ji min re hatibin baş e. Çiqa hediye hatibin baş e. Seydo Mizgîn vê de gotiye, Zorokê xwe ser novê milê milê xwe min novê zorokê xwe nivîstiye. Mizgîn dövme ile mi yapmışsın sen? Erê ne baş e, guneh e. Ew dewme guneh e. Navê zarokê xwe jî nivîsandiye belê heram e, guneh e. Çê nabê. Seyda çike bêjim te Seyda ole Qatarê ole Dubayê ev înternet û nuem xercamîş dikînîn ev înternet ev xete ev îcge mîcge ev hemî pere diçê ole Qatarê. Erê. Gu erê. Ole Qatarê dizanî çi gotem derêxîne ta zanî. Gu em ê înternetê em ê tiştêk welê çêkîne ta zanî Tirkiye de veke Tirkiye de. Gu Tirkiye de em ê welê çêkîne jin û mêrê xelkê keçê xelkê ser yoyîno ta zanî Xweş hevdu re tozî bikine em ê ser piştê we pero peydo bikîne. Bilo hoş û hizîrê jinê we bibin qehp ta zonî, bilo keçê we bibin qehp em ê ji xwe perê xwe peydo bikî. Veke hemî in welê jî çêbî. Veke Qatarê Duboyê eynî welê çêkir eve welê jî çêbî. Belê rast e. Rast e. Xwedê heya fêtî nemaye di va TikToka de nava malê odeka razanê yataq odesiya xwe derxistine çarşiyê derxistine ber çavê insana. Heya fêtî nemaya. Sincekiye Seydo. Sincekiye Seydo. Sincekiye Seydo. Since miletiye. Sincê miletê wekî milet dengê xwe derêxê tazonî xwe doyî bişane dest xwe dine ser wejdana xwe te fêm kir. Ê hemî tê çêbê Seydo divê mirov bextê xwe xiro neke eve cizîro mi de tazonî cizîro mi de. Her seydokê bi xwedê wekîle Rabbê alemekê sê erebe bin wo de ye hemî erebê sifir. Ya ne mala tenê hemû memûr hemû millet ereb bin wade ne mala tenê. Hemî migû hemî molê feqîro dizîn ji molê feqîro xilos kirin vekê non molê xelkê de nûnîne bixwine. Ta zonî sincê milet ye. Hûn robî dengê xwe nederêxî hûn mudale nekî em ê wilê hep ezên mîj bibîne. Ta zonî ewa molê xwe de rehet in zorokê wan rehet in. Erê. Ê de baş avanê Huseyn baş e ser çavan ji bo gotinê te em gelekî keyfxweş bûn te gotinê xwe gotin. Seydo min got Quran cê xwe de toze Seydo te zanî Quran cê xwe de toze ye Moro ji xwe re diyarê xwe re ve hiloyêse moro sibho demê mêjo sibhî de moro robe bixwîne Qur'ana xwe te zanî ew toze moro ji xwe re bixwîn dixwîne vekê co Na na mezina Qur'anê her tim mezina Qur'an hatiye ku em bixwînin jî Qur'an hatiye ku bibe anayasa anayasa. Mixabin mixabin em Qur'anê dixwînin bi milyona hafiza jî dewlet bi milyona hafiza jî çêdike hafiz zehf in. Lê belê Qur'an nebûye anayasa. Qur'an hatiye wezîfa wê ku bibe anayasa anayasa bibe mehkeme bibe qanûn bibe yönetim. Tê bixwênê di wê Qur'anê de yaw di wê Qur'anê de tişna ji te re dibêjê. Mesela qilanma qilavuziya cîhazata, qilîma, mekîna, te dî ewqa cîhazê elektronîk qilanma qilavuzî heye. Ew qilanma qilavuzî ji bo wî çi ya? Ji bo ku tu mekîna xwe, cîhaza xwe li gorî wê monte bike û peve bike û bişixulênê. Wate ku tu weke wê neke Ew cîhazata wê xirab be. Îdî ev Quran jî qillanma qilavuziya me însana ye ku heyata xwe ya dinyayê em weke wê hereket bikin deqene dinya û axireta xwe em qezenç bikin. Erê. Ê de baş e na Bêjim Seydo, Seydo. Zamon kê bi Xwedê wekîle, Xwedê wekîle min diço mizgeft. Te bong de do ta zonî Xwedê wekîle dibêjim te min mêjê xwe nediberdono. Were çêbî nû îdî em îdî em niko em nizam çi kîne. Xwedê şikrê Xwedê em nû mêjê xwe dikîne. Te fêm kir Seydo. Nû ez dibêjim ev Seydoyê ketîn vî memleketî de hemî parali Seydo ne. Te got erê hemî nû mi'oşdor in. Rabbê alemê hemî mi'oşdor in her yekê sêçor erebê û ber devê deriyê wan e. Ev Seydoya ne ne Xwedê kîne. Ne pêxemberî diştexlin, ne ji bo Xwedê diştexlin, rost naştexlin Seydo. Seydo ev ku te ji no memleket memleket xiro kiriye Seydo. Hemî meaş nîne. Müsaade te hebe. Bona pere bona Seydê me hemî pere feqîro ne. Belê dawa heqê xwe bike û her tim. Xwedê ne wekî tu ne pişt min bî eniko dawa heqê xwe bikim Seydo. Dibe em bibî yek ew ço dibin yek hem jî bibî yek Seydo. Belê. Te fêm kir Seydo molê xelkê xirobîne xelk ji ber çi bo pîsîtiyê dikin hemîş neyîne pîsîtiyê dikin. Bes em got te nava xwe vala kir me derdê te fêm kir. Ez ji xwedoyî diştexlim ez xwedoyî diştexlim ez xwe dixwe xwedoyî diştexlim. Erê tu xwedayî diştexlê. Ma ne bes. Tirkiyê de hemî me got ev Seydoyê Tirkiyê de hemî jî meaş nîne ne ji bo xwedê ne hemî fillahan. Ez ho çi qoçix dibêjim. Ev Seydoyê vî memleketî de hemî filan hemî meaşî ne. Ê de baş e min got elhemdulillah ez ne meaşî me. Ez heqê xwe li fehê nokî me. Rabbê aleme em heqê xwe li fehê nokî. Min got elhemdulillah ez ne meaşdar im. Ez ne meaşdar im. Ê min ne resmî min ne meaşdar im. De bi xatirê te. Çiko yek maloyê meaşlî hebe Xwedê maloyî xirab kê. Seydo. Tamam. Erê de xatirê te. Xwedê maloyî xirab kê. Ew meaşê wî destîne yek ji bo Xwedê dibêje bila bo kerxana dodina Seydo. Ev kerxana na pavyona yek dibêje bila bê dodin. Ku tu kî Seydo behsa kerxana kiriye bila kerxana bên girtin. Ha? Belê erê rast. Gelê bo Seydo neşwêde ya. Belê. Ya hemû kesî ji wira. Roj bûyî Xwedê biştexle ji bûyî Xwedê ji bûyî Xwedê. Erê. Ê de baş e min got misada xatirê te. Min got xatirê te. Seydo, ez dikarim pirsik jî te bikim xilos. Ê bêje. Seydo em çend milyon însanî em şê 83 milyon însanî ne weye. Erê. Rabbê alemê Rabbê alemê 83 milyon însan o de tazonê yüzde seksenê wê hemî biçin cehnemê. Yüzde seksenê wê hemî biçin cehnemê. Yüzde yirmiye dîkîne. 27 hemî zarokin tifol in, fêhm nakin cê wa cinet e. Te got ere Seydo. Xwedê em çavkê xwe cinetê nabînîne. Bi Xwedê. Bila tu kes halê xweş neke nebêje Xwedê me efû ke. Xwedê te min got. Xwedê Min zaf min got. Xwedê Seydo. Mezina Xwedê em Xwedê müsaade me bike efû nake deqiq no deqiq kî deqiq kî deqiq kî. Mezina bi qasî got min firseta xeberdanê firseta xeberdanê min da te min nedaye ti kes ji va mêvanê xwe. Çiqa mêvanê min hatina yanî bi qasî te xeber nedane min firset da te te nava xwe te rehet kir te vala kir ma êdî ne bes e te bi xatirê te. Wejdana xwe ew wejdana xwe xira nake divê mirov xwedayî biştexile. Rabbê alemê baniye divê mirov dest xwe dane ser vî wejdana xwe boşine negotina wejdan. Ji bo wî xwedê mirov biştexile. Mirov rastî biştexile Seydo. Belê. Dazanî Seydo. Xwedê em çavkê Belê. xwe cinetê nabînî. Rabbê Erê alemê te em bi çavkê xatirê xwe cinetê nabînî. De bi xatirê te bi xatirê te. De bi xatirê te. Misilman min got Tirkiye de misilman nînin e. Misilman hebe ew jî zarok in. Ew jî Besa, zarok in. min got Min got ez hêvî û ricayê dikim. Min got besa ez ê weşanê girim. De bi xatirê te. Seydo, ev pirsik dîşte bikim. Çira ev qo jin tên kuştin? Ta zanî bu bu kadar bayanlar öldürülüyor. Niye kimse sesini çıkartmıyor? He? Qanûna İslamê ji bo ku qanûna İslamê ne hakim e. Qanûna İslamê ji bo ku ne hakim e ev zulm û zordarî çêdibe. Qanûna Seydo. İslamê hakim bane zulm û zordarî çênedibû. Seydo. Lê de bi xatirê te heval Seydo. de bi xatirê te Xwedê hatî Ev pirsik dîşte ev qo jin tên kuştin. Çira ji bo wî Xwedê yek Seydo naçe nabêje Xwedê ki çira ev jin tên kuştin. Ne ji Xwedê ve gunehe tên kuştin. He çi ku güçsüz in, eydîn in tepê. Ev qanûna Allah Teala qanûna Allah Teala heta ku nebe hakim zulm û zordarî ser wê erdê xilas nabe. Ser serê xwe veqabî kim Seydo tu ji min bêhtir zanî ta zanî tu pêşiyo me tu ji me mastir em saygiyê dîte bilo ser serê xwe ser divê hûn sawun divê hûn sawun ma bebekî Seydo diqer hûn sawun me Erê erê. Ay ay guazê pênc deqa ez ê pirsa keştekim û me nîv saetê me firset dayê da û hê jî got me wî navêtane wê dewam kiribane. Yanî keyfa min nayê ku ez hineka babêjim. Ê çiqa me digot bi xatirê te de kerem ka bila ew herê ê nediçû. Ê ez dewam bikim wê dewam kî. Ez wî navêjim wê dewam kî. Êdî ji mecbûrî bila li qusûrê nemêzênê min wî avêt yanî dixwazê bila li qusûrê mêzênê jî erê. Yanî têra xwe got me firset dayê de nava xwe vala kir dilê xwe rehet kir. Yanî min bi qasî wî xeber nedaya. Belê gelî temaşevanan. Rabbê alemê ev anayasa, ev qanûn şiyandiya ku ji dinyayê re em ji xwe re bikine anayasa, qanûn û nîzam. Heta ku ev Quran nebê qanûn, nebê nîzam, zulm û zordarî û neheqî ji ser wê erdê xilas nabe. Kengî qanûna Allah Teala, şerîeta wî, nîzama wî, sîstema wî bû hakim, zulm wê xilas bî. Belê. Belê gel temaşevan de bi xatirê we. Bimînin di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.